Belê temaşevanên hêja em dengê Botan Bakurê Botanê bajarê Şirnex navça Basa bi niyazê wê çend gotin û nêrînên gel wî miletê hatî vê dê seyranê em ê çend gotinê wan bistînî em nihûl çemê Şil û çemê Avî kerem kîn em hev re herin seyrangeha mêvanên hêja û delal. Dayika hêja navê te bi xêr? Navê min Nûriye. Dayika hêja û delal tu ji çi gundê hatî vê dê seyranê? Ez hêtma hatime. Hêtma tu heta vê dê ser çava xêr silamet hatî. Berê tu ji me re behsa berê bike hewa çi kar dike jiyana hewa berê çawa dimeşiya? Halo bû. Heywanê me hebû me heywanê xwe xweyî dikir me ked dikir me şixulê gunda bû te'b û rezîlî bû me dikir ev vê ca bes. Hewa çi diçanda mesela hingê? Dex genim bû ce bû neşk bûn kizin bûn nehk bûn me hemû jî çandin nerê Xwedê. Zehmet bî ne zehmet bî? Xwedê hew zehmet bû. Mo kes nebî zehmet bû. Me kesê me nebû. Ez û şîrikê xwe bûn. Me Hûn her du tenê hewe. Ey Xwedê me da dest mirê ba. Beliya te li dinyê Xwedê îmanê bidê te. Walla me da dest xelkê. Ya me kariba me dî û ya dî me da xelkê. Camê ez xwe re dikir. Mirê bayî. Gî mirê bayî bû. Niha nîv bû. Yanî nîvanî bû yanî. Walla mirê bayî bû. Dibehê me bûn yeka wa bû. Vê ce niha bûye nîvî. Niha nîvî nîvî. Erê Xwedê nîvî ye. Hecî bidî wê nîvî ye. Çandinî û hemû ser. Hewa genimê xwe çawa gêre dikir û hingê patoz tune Gêre bûn. Paşê patoz derketin ew patozê hewalî bûn. Me nûka zilama melhêba da bayê û paşê ev patoz matoz derketin. Xwedê dinya rehet kir. Niho xweş e an hingê xweş e? Wala niha xweştir e lê em em nexweş dikin. Ser û dilê me nerehettir e. Xwedê nexwe xweştir e. Min bijin wala xweştir e lê em xweşiyê nakin rihê xwe. Xwedê silametê bidê, Xwedê dengê xêrê veke. Dayika hêja tu bimînî xêrê xweşî de spasiya te dike û xatirê te Xwedê Teala deriyê xêrê ji hemî dinyayê re veke. Tu bimînî xêrê xweşî de dayê. Qurbana birayê xwe me ser serê xwe xwe ji wê dê heta vê dê hûn hatin pêl çavê min kir. Li temaşevanên hêja em dengê botan, kor û xebatê xwe vê meha xweş û bihar, nêgiz û sosin û beybîn û gulên botanê de vebî. Em ni birayê xwe ne çendî pirs em ê jî bikî. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Evdiselam e, ez Baseyî me. Ez jî hatime vê dê, vê jî re dibêjine Çemê Avî. Belê. Hatime qomê û cihekî seyengar e û xweş e. Ema îşê min qom e û îşê heywen e û çiftçilik e û wa îşê wilo ve mijûl in. Bes cihekî xweş e û qesika Elûdîno jî have li vê derê ye. Wer tenişta me ye. Ji vê derê jî dibêjin Çemê Avî. Ev ê hev şêxê he dibêjine Şêxê Beravê. Ev milê hev Bafê ye, ev mil Hêtma ye û ev milê he jî Basa ye. Yanî Em nêvenga sê sê derên dewlemend û pîroz dane. Înşallah erê wele. Û mintiqa Bota ye ew. Û ev der dibêjine çemê avî, wextê xwe de avî bûn. Niha hindek dikine, yanî seda sih ez dibêjime dikine. Hûn çi diçîn wê de, mesela çi çêdibe wê de? Ya bacanên, bacanê sor in, bacanê reş in, bîber e, xiyar e û. Carê hejîr û tir û ew tişte bûn zemanla çon qede nûkene alem bû xwe hin tişten dî danîne. Cihekê seyangar e tê dibînî her kes hatiye vada û ewa hejî ji vê de here ji vê ewa hejî xan e wextê xwe de Dibêjin vî gelî he de aşkî şîro hebû. Ev dera he gerexanê mesela koçber veya licî ew dihatine li wê derê qûnaqlandmîş dibûn. Ew cihekê xweş bû û wekî dî halê ya çi dibêjim ev hevqasî zanim Ev ku me te tenê bar kir an tu hin heval dî hevê hev bar kir? Ez û birayê xwe hatine ji bo xwe dibine xaniyê xwe siwax dikin ji bo xwe dibine. Yanî barkirinê heve her dika bar kir. Belê me bi dest bar kiriye. Xwedê quwetê bide. Hûn çend saeta dikarî ramoxkê bar bikî? Xwedê yanî cih zanê qom hebê 20 deqe, qom nebê 40 deqe, saeteke. Yanî. Weke ev ramoka hêviya min va bi şeş meha incaq ez dagire. Ez her dem dibîje ji axaftinê re ez pratîk e. Lê du tu bijî du elerebe ax dagire ez nikare dagire. Ez neşê dagire yanî. Rast e. Rast e. Ew jî îş e dizanê em jî îşê me emeletî ye. Belê rast e. Yanî piçekî fîzîkê me jî dielime vî îşî. Rast e. Ha û halê ez bêjim. Tu sax bî, tu her hebî, em spasê te tî. Me holî wextê te ji san, em lêborînê xwe ji te dixwazî birayê min. Sax bin, birayê hev in ser çava. Ser çava. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê berava Dîcle vê meha biharê miletên hatîn seyranê û yên hatîn vê dê keyfê em çend gotin û nêrînê wan distînî. Dayê navê te bi xêr, tu xwe bidî naskî navê te bi xêr. Navê min Zînet. Xwişka Zînet tu ji kî dê hatî vê dê seyranê, tu çawan î, tu baş î? Wallah rihê te sax be ser serê min û ser çavê min te hatî Mehmet û bê em ji Cizîrê hatine em hane seyranê ez û keçika xwe yî. Belê. Û em hane vê dê gel vê dê xweş e mekanê me gel xweş e. Wallah vê hem meha biharê xweş e û hem cihê hewe jî gel xweş e. Zehf xweş e em zehf mutlu ne sipê ve em ji xwe re Reqisî û em dowetê dikî û em strano dikî û zehf vê de xweş e. Ez gelê silom û kilomê xwe rê dikim eşqê ku xwe Emîne roj vê de heta û xwe ku Fransa. Parîsê. Erê wallah ez silomo rê dikim ji wê re jî, ez rê dikim ji Fatma xwe re jî, ez rê dikim ji Zeynebê re jî. Di ser serê min ser çavê min tu jî hatî bajarên bajarên metropola bajarên Ewropa dema me temaşe bikê yê jî xwezî ji xêrê xwe dare em şûna te biya em wê roja xweş û geş do vê roja biharê em wê dê biya û yê pêtir xemgîn jî bibin. Erê wallah em jî gelek keyfxweşî. Spasê te dide tu bibînî xêrê xweş. Xuda emrê te dirîj ke ser çavê min hatî Mehmet. Bro navê te bi xêr tu xwe bidî nas Mehmûdê Hacilic me. Tu ji kî miletî, tu kî gundê Botanê? Ez Hêtmayê me. Ez birayê Şerîf û wa me. Serçava birayê me. Tu jiyana te çawa dimeşê, tu çi karê dikî, tu çi îşê dikî vedê? Xwedê ma em jî li ber pez in û ji xwe re zarokê xwe re û Belê. ev e rinc peya me me çi dike. Tu bes bizin in, mih nêv de tu nînî, Na ne waya? hemû xwerî bizin in. Xwerî bizin in. Belê. Şivanî xweş e, ne xweş e? Lê pazê hindik bê xweş e lê pazê gelek bê ne xweş e. Mesela tu dikoyî çend pazê xwe yî? Heta sêsedî. Sêsed û çend? 350 wilo. Ba hî zîdetir? Zêdetir no. 400. Xwedê 350 wilo. 400 tu nika xwe yî? No. Yanî tu dibêjî ez xwe zorlamî jî nakiya. Bila bila rehetî bê xweştir bê. Tu şivanê rehetî, tu nedibêjî ez xwe tu aciz nakî yanî xwe ne welya? Belê seyda. Bes an 350 an 400 mû diko 400 re jî xweyî bikî an e? Xwedê heta bi çarsedî tikayî xweyî kî. Xweyî kê noyî zehmetê bê pêtir en kî pêtir meha da kî salê ye? Ji vistana zor e lê havîna dikarê çiqa pas xweyî kî xweyî ke. Pênsedî, şeşsedî dikarê xweyî kî. Tu ber ava Dîcleyê. Maşallah ava Dîcle diherike. Vê ava zelal û xweş. Belê. Tu vê de masiya digirî an tu nagirî? Xwedê ez goştê masiyê naxwim. Na. Na Xwedê. Tu cana digirî te masî girtiye? Em digirin ez dibin malê. Ev. Te tora xwe avêt keke îro? No me îro navêt kê. Me dih avêtê em derê xist em me me bir malê. Pî torê girtina xweş an pî şewkê? Torê xweştir e. Torê xweş. Belê. Tu êva digirî siva çi ye ne wa? Eger nasîb bê yê hebê nasîb nebê jî ji xwe naye. Cana dikevin an nakevin? Lib dikevinê. Lib. Belê. Mezin in kiçik in? Xwedê heta bostikî du bosta sê bosta. Maşallah temam in yanî tam masiyên ava şirîn jî tama wan her demê xweştir e ne wa ye? Ava vê şertên ve masiyê xweş in û. Belê. Evet. Wey dî tu ji xeynî şivaniyê, ji xeynî masî girtinê tu çi kar dî dikî? Mesela ez qalibçî bûm. Belê. Beya niha di sê di sal a. Qalib ne te dev jî berda? Me dev jê berda hek saxî hebê em ê dîsa dewam bikin. De ku baş e, tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Vê dê, navê vê dê tu ji me re bijî. Navê vê dê çemê çemê me yê avî ye. Belê. Û ew ê he şêxê ber avî ye. Ber çi navê şêxê ber avî ye mesela? Navê wî meşhûr e. Mesela çi meşhûriyê wî heye, çi ewê diyê wî heye mesela? Dema pas çûyî nav de bê bê serî sê çar hatin. Pas. Ji ber wê meşhûr bû. Ci hino dîtiye? Belê, bavê min wan. Hîkaye ne, gotin in. Bavê me berû jê anîn rehmeta Xwedê lê bê pê berûyî agir kiribû nav êgir de pê dîn bû. Erê bi Xwedê. Dewlet tu her hebî. Jêr dan sax bû tobe kir. Dewlet tu sax bî spasiya te dike tu her hebî birayê. Rehmet dê bavê. Mama Xwedê quwetê bide te. Ji te razî wî te ez serê min. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas kir. Abdullah. Vay Evdila nav li dinê bil, botanê de û hemî dera. Tu ji kî dê hatî vê dê, tu çi kar... Em wanê hatine. Ne weye? He. Karê koçeriyê xweş e, ne xweş e? Wellahî normal e, baş e. He. Te hûlî xwe kî bînê kulav de, te xwe hûlî pîço bî. Bizin vê dê min xer hatibî. Bêje min got qey bizin. Bizin revî û min rênî tu jî rabî. Tu li min bî reş. Baş e 12 roje tu li min bî reş. Bawer bike şêv bî ez ê ji ber te birevî keza vê min ê biqeto. Min qey bizin e min xel hatî. Ma min çi zanî te xwe kedi nêv kulav da tu şîv di neraza bî. Ne xwe deşe dî neraza bî. Ne waya? Ey xwe di dewa nehêlo. Me miz do. Ne waya mihên te za şîv di çenda za? Hestî. Sê. Ê tam ji xwe du qemerciyên min jî hene. Yek ez jî her sê got tê bidî me û ser çava. Ne baş e? Baş e ser serê xwe. Eh. Bi şivanî xweş e, ne xweş e? Wala normal e, ne wala xweş nîne. De bila Xwedê quwetê bide te. Wanê hûn zivistana tên vê de, hûn bihara çîn Wanê ne? Xwedê em îştala hatin. Hemû îsal tune. Bêje yekemîn hûn hatî xweş bî an nexweş bî? Xwedê baş bî. Wala baş bî. Çilê kanûnê vê de tu dikarî tazî bigerî. Ê wê de Wanê şeş meha îmanetê Xwedê ye sirr û seqem û berf û baran e. Şeş meha jî ji xwe niko dibi tavî û niko dibi germ niko xweş dibi ne we? Elo waya. Ê wê dî hûn ê çendê ji vê de biçîn Wanê? Xwedê mûneh havalê me dê bêtin û rê de têtin. Belê. Xwe yê 15. Ew bête em wek em ê jor rê kevin. Ne waya. Pîşiya niho mehgê em hatibî serê vê çêlê heye vî kela Qesra Elûdîn û bi cima holê kûçer hewe dîtin ber vê avê bawer ke me got xweşî hebin nêva de. Xwezî rojê bibiya nesîb em biçe wê dê. Bi cima îro birê xwe da me îro birê xwe da bajarê Sêrtê me nizaniya baraj he û rê girtiye me welî fêm nekir. Got hûn ê biçî Batmanê hûn ê biçî hema me xwe berda me got em ê biçî nêv kûçera. Bîra me tu hatî. Pêşiya mehgê me tu dîtibî em hatibî gundê Bafê me hingê tu dîtibî. Tu her hebî, tu her dem xêrê xweşiyê de bî û serê xwe dane dîsa eynî welî dane. Belê belê Xwedê wekîl e. Mêvanên hêja û ez destê te maçî dikî û em ê ça te jî vexwî em ê nîga biçî. Me wextê te ji stan qusê nerne me li hişt tu razê Na wala na wala na razim ez xwe halê nivêjê ye. Ez xwe nivêje. Ji xwe wextê nimîje. Ê de bila tu sax bî xatirê te. Serê min. Ya ji xwe hazir e. Sax bî spas. Serê min. Temaşevanên hêja û delal em ne xwişka xwe ne çend gotin û nerînê jî em ê bisînî. Xwişka min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Nahîde me. Xwişka Nahîde halê te, rewşa te çawa ne, tu ji kî miletê yî, tu xwe bidî naskirin ji temaşevanan re. Şükür em Erdoşî ne. Milê Şîrreşî ve ne Gulpinarê û milê ve hatine. Belê. Belê em hatine li wê. Xweş e liye gelek xweş e. Hûn bes paza xwe yê dikin, êşê kûçerê dikin. Belê êşê kûçerê hatine, em seba paza hatine. Kûçerê xweş e, nexweş e. Tu ji me re behsa te îro tu rabî te çi kir? Mesela tu behsa roja xwe îro bikî. Îro rabîne me yemekê xwe şivanan çêkiye, naneyan pêje. O qeder, ma îşê me ew e. Bes ya te xwarin çêkirine? Belê, hema nana xwarina. Ya te mitfaq e? Belê, hema îşê mitfaqê ye. Paza nizalûşim. Ne waya? Nexêr nizalûşim. Baş e, bawer bike, dibijî nezanî xweşiya canî. Ez dibijî tu ji xwe dibijî ez nizanim deqe ez holê tu ve agirê xwe. Min can bizin dotine. Ne waya? Belê, min çar pênc bizin dotine. Te çêlek dotine? Na wala min ne ilk defa liya ma dotin. Erê. Ew ji çike çi nebî min dot. Pas çay çi de niho? Wala pas liya çi te jûr. Bawer bike hevalê min e qemercî ji ber vê de em îşî ji vê de naçî. Ne ew pas bê vê de em hê xwe bidûşî. Lazim e tu bidûşî, lazim e tu bizanî. Lê. Wala nizo ez dişim asa dûşim yanî êk du yekan belê. Ema lazim e tu îro bidûşî. Baş e. Ha. Evet. Vêca tu zanî en bala min kişand tanûrên hewayên Serhedê Kezeba mû jî diqetê. Hemî bin erdê ve ne. Wey tuzaqan e. Mesela tu şêkê oz bî tu jî kerem ke were yê jî rib biçi tanûrê de. Lê yên me. Hemî ser erdê ne tanîrê me. Yên heve çira bin erdê vane? Vallahi nizanim hema dîtina me hosa bin erd daha xweş e. Tu xêra xwe vê edetê botanê de veneke. Tu ji kerema xwe tanîra xwe tu îsal ev sala bê tu bê em ê bên orî te em ê ser erdê çêkî tu vê edetê neçêke vê dê. Me çê neke vê yekê çêkiye. Ne waya. Bele em hatin hosa bî. Hemû holê hazir bî. Bele em hatin hazir bî. Nexwe evên hatî jî eşîrê hewe ne lema holê Ji eşîra me bê kesin eşîra me biye. Kî jî vê Êzdîno bi dibije. Darê dibije Êzdîno bi. Êzdîna jî zata û milli bene, millê me bene. Bele, nodi zîna bijî. Milgê ova kelî, milgê tanîro gem, ya Rabbî tu me biparêzî. Îro hema em pî qeza pî bela ji ser vê tanîrê xilas bibî, şîkir ji Xwedê re. Tandîra me xweş e. Bije tu niho tê nanê bidî tanîrê jî ji xwe. Ev çî te şewitandî holî. Eve. Lê boy xira bibî xaletê re bibî ew dê dan da dû. Wala xaletê jî hatiye. Wala xaletê jî hatiye. Xaletê îro çi kiriye? Îşê xaletê îro kiriye kevê bije. Xesiya te ye? Ne xesiya min nîne. Mirovî yek e. Xarza mal xezûrê min e. Hî tu ne zewicî yanî? Bela zewicî me. Te got xesiya min nîne? Ne xesiya min gundî ye. Wanê ye wanê. Nexwe vê de silam gerek e ji xesiya xwe re. Gela silavên bo xesiya me hene destê ma çî dike. Xesî jî nebijî min bîk yanî lez û bez sivga malê dîsa bî ez mal da. Hema wesa ye. Hema wesa ye. Hema wesa ye. Hema wesa ye. Ey Xweda hema wesa ye. Ê ka vêca çêkirina nanê tanûrê zehmet e ne girê te ne kiçik in holî vêca ev çi nanê holî ne mezin jî dernakevin o ne. Em hûrik çêdikin. Em nanê xwe hûrik çêdikin gena mezin. Walla. Nûşan çêdikin. Belê. Ê ka min fekî em ê nanê xwe jî çêkî û temaşevanên hêja û dayika min jî ve ça jî çêkir, ça ser agir, ça ser pela. Xwezî hûn hemî vê de bîya temaşevanên hêja. Holê ev nanê tanûrê germ, ça meha qaçax, maşallah ji Xwedê re hî ze Xwedê hî negirtiye ne hewce ez xweş ki. Xwedê hî dem negirtiye temaşevanên hêja. Nîv saet ênceq çêbi. Beje em hema de hemî tiştê xweş jî bikî no çêbi. Pişt çava ve ma ne waliye. Belê wala wasa ye. De bila Xwedê silametiyê bide te. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Me holî wextê te ji sal em lêborîna xwe ji te dixwazî. Xêr bî size sê. Tu sax bî bibînî xêr û xweşiyê. Ser çavan xêr bî. Dayika hêja navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê Meryem. Dayika Meryem keyfa te, rewşa te em nabijî xweş e an nexweş e. Bawer bike vê meha gulanê û hûlî vê xwezaya xweş, nêv berava Dîcle yanî em Dibînî çiqa xweş e maşallah. Wallah xweş e elhemdulillah wallah me gele bêne me ha me got qam ewilkî me got qamê biçin gele sixintiyê kêşin gele xweş de baz bû gele xweş de baz bû gele bêne me hat we xweş bû. Hûn ji kî de hatî dayê? Em milê Wanê ne. Ji kî de Wanê hûn hatî vê dê? Em gundan in. Kî ji gundê em? Gundê Şêvreşî. Şêvreşî. Belê. Yanî zaten navê enteresan e, Şêv Reş. Ê Şêv Hemîde Reş e, bawer bike ew gund nîga sernavê xwe ye, ne weye? Navê Daxseve ye. Doyê ka min Şêv Reş xweştir e. Gundê Şêv Reşê hevalê Qemerhecî. Em biçîn wê dê, em ê pirsa dayika xwe Miryem bikî, em ê biçîn gundê Şêv Reşê. Bêje tu Şêv Reş û tu şelî şepetur û berf û baran em qesta wan nekî. Wey vê dê meha biharê, gulanê, nîsanê, gul û nêgiz û sûsûnê beybînên vebî em nîsa qesta wan bikî. Ne me dawê? Xwedê hezkey şila ser çavan bê xêr Xwedê ji zamanê bî. Bêje tu pazên xwe dikî û tu miha xwe dikî tu çi xwe dikî? Ez pazê jî xwe dikim mihin jî bizinin jî em doşin em çine zozanan em erebê çin. Belê. Em Zozanên heve tu ji me re behsa û zozanên xwe bikî. Em çine takuhê. Em ji şebeqê çin heta êvayê êva tên. Belê. Ey Xwedê em çine takoyê heta êvayê em êva. Zozanên hewa yê en xweş kî ji din? Yê me ama tako tune ye. Yê me ne yê şaxê ne lê şaxê hemû têne lê. Şaxa hekar ya? Belê. Şaxa belê ya hekar. Ya hekar ya. Belê. Tu ve çend sal e îşê koçeriyê dikî? Xwedê ev sê sal e ara ketiye ev sê sal e ez têm. Sê salan du salan ez cayekî wey dihatim ê sala jî ez hatim ev sê sal e têm. Bêje tê her sal bê vêdê an tu nayê vêdê? Wallah nesîbe êdî bêm neyêm anî heta Xwedê hez neket min baye neke ez ê bêm min nezanî hey Xwedê hez ke paşê min tê. Rast e. Ema niyet hebe dibe qismet jî. Belê. Eywana niyet hebe. Mesela bijî te tê biçî Botanê, tê biçî kîş bajarê, tê bê vê de. Nasîb eya Xwedê çike nasîb û çel. Rast e. Eyvallah. Ê de bila tu sax bî. Geya pancarên hûn zozana dexînê panê de dexînê ji tê bikoyê wa geya navê wa ji me re bîjî. Tên bîra te tu nas dikî? Nîme heye lêre çûnî ne sîk heye mendê heye Belê dayê. Kurot heye keng hene Belê dayê. Siyabû heye em hemî çin tînin tên navî ve tînin zer dikin dikine nav pincerê xwe de nav peniyê xwe de. Hûn çawa zer dikî dayê? Em tînin temî bijên şûn dane ser teyûnê Belê. zer dikin roja dikine dikine nifsan de daweyî xwe lê dikin dikine qoman de û şorka penî dikine ser. Zer dibe. Belê zer dibe tine maşallah te dil nade tê fikir. Wala bawer ke min dizaniya xwedî peta da zer dibe lê min nizaniya çawa çê dibe. Nexê me kine mencelan da hûy dikin kelînin xwe tavîne nav heta sibê parzinin eyola rihêt û we zeyen cindî xweş. Belê tu sax bî tu her dem xêr û xweşiyê de bî xatirê te û tu bimînî xêr û xweşiyê de. Ser seyê me tu mînî xweşiyê de hûn ser çavên bên hûn jî mîne xweşiyê de her zeman ser çavan bên xêr xwedê bên. Xwedê smetê te ça hoze çakê vexwe. Sax spas. Bira tu xwe bidî naskirin navê te bixêr. Navê min Evdilcelîl ez perwarî me navê wê kirmancî xesxêr e baxliyê Sêrtê ye em aricî ne bihar e îlk bihar e em hatine se gul mêşan dikin we bî gelî şima wan çî bî. Hûn mêşvan î? Belê em mêşvan in dewamlî meslekê me ev e başqa ti îşê me tune. Ji vê zêde em ti îşê nakin em heta payîzê ji xwe re nêvdane. Hûn çawa mêşa xwe dikî, hûn kî zûzanê digerên, hûn çawa çê dikin? Ev e du mehe em hatî liha em ê piştî mehek dîtir piştî eydê raken dan ne çemê karê zûzanê me perwarî ye. Te zanî em ê dan ne li hû heta ke sona son biharê tê li hû bin em ê li hû segulê kin li hû baqima wan bikin tê em ê payîzê vê ca hasilata wî xwe derêxin hingivînê xwe derêxin. Em pê negerin wiha li van deran germtir e ji Herekol hêj ne demê zozanan e. Wextê zozanan em ê biçine li hû. Xwedê hez ke piştî eydê em ê care dî biçin û heta ke payîzê hîdî hîdû em wiha baqê mêlê dikin. Niha ji xwe hingivîn tune em îkramê we jî bikin. Hemî yavir we kir me xwe gelişmîş dike. Û hekî Xwedê hez ke payîzê rêya werya me bikevî me reportaj de jî. Xwezî mêşên te nemiro kov em fekîn mêşê te çawan in çi sax in. Baş in elhemdulillah. Me ve nadin holî. Nexêr me ve nadin tu zanî çira mêşê me bişkê ehl in mêşê me irqlî ne. Çawa irqlî yanî ehl yanî tu. Qafqas in te zanî mêşê qafqas in ehl in sakîn in ne mêşa saldirgan e. E, ne mêşa saldirgan e. Anha hingivîn qet tune tu dibînî hem ma hemî kirma wê ye, hemî kirm e. Belê. E, Xwedê hez ke ma piştê deh roja dî tê hîdî hîdî bi ca hingivîn bav tê. Dema hingivîn avê tê tê bi ca petekê xwe spî ke jûr da hîdî hîdo biçî. Çend mêşê te hene? Wela çend nîzî 500 mêşê me hene. Belê. Yanî salê çend kêlo hingivî jî tê? Salê 5-6 ton hingivîn tê. 5-6 hingivîn tê em jî tê difiroşin pişkilê wela em zehf erzan diçî em fiyeta wê de nika bifiroşin. Fiyetê çi qas tê? Ya fiyetê wê mesela hingivînê petekan 25 milyonan em diden. Bawer bike erzan e. Zehf erzan e. Vê car niha yê qereqwan hene, qereqwanê me ne li hane, qereqwanê me niha li pervarî ne. Yê wan baş e, em yê wan heta ke sedan sed pêncihan diden. Wekî muşteriye göre, te zanî hingivînekî şekersiz bî garantîlî bî kêloa wî 300 milyon e. Yê taze lê belê yê garantîlî. Kêloa wê 300 milyon e û mesela dema beyanmiş neken ez ê bijim analîz man. Şiro yê hewa 25 milyon e mesela. Ev nê hanê ev yê petekan e 25 milyonan e te zanî. Ev yê peteka yê petekan yê qereqwanan fiyetê wan ayrî ne. Temaşevanê hêja ez bi bes e. Hîmê şo min va nedoyî. Em rûkê spî şev safî bibî neyekî reş. Ya Xwedê ez ke em ne min daye ev mêş mêş min va bidin ez niko bername jî îro çêki. Ne ji xwe mêş mêş şifa ye Xwedê hez ke ne te ve jî de enerjiya te tune bî siqintî tunan. Ez wica mêş pê vedan zehf baş e tu zanî ji boyê romatizmayê. Ez ji boyê bayê. Cano te va didin mêş? Wala heta êvarê em nêvdan hema devamlî wiha me vedidan eh Xwedê. Em niko ji ber wa jî biravê cem ji ber wa biravê hî xirabtir e ne? Tu biravî tê berdene pê te te acayî tu neravî. Wextê tu ravî tî bîjin ev yabancî ye. Tu zanî tê zehfayî berde te pê te. Lê wextê tu neravî hema sakîn bî tu xwe ker key tê û dey nake. Zaten ji xwe niho ji tirsa lingê min nayê ber min ez bireve. Hey lingê min bihato ber min niho ez ravî bî niho min qemecî hiliştî bî ez çûbî. Ka hema nereve pişkê xwe ragire kanê tê xwedê çawan çêke te zanî miro neravî miro xwe ragirî belkî çêtir bî eh. Bawer bike em naravî em ji mêşa jî natirsin. Ma bi mêş ev ku keçik û mayê bi kor me ev ev ku em holê mezin ne. Ke serê derzgî em ema pê ve de tê çi bibî. Ma pişkê jana wê bila bibûrî ev xilas bî çû. Ewla tu sax bî spasiya te dike tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ser serê min ser çehvê min hatin her hebin gelek memnûn bûn. We em ziyaret kirin em gelek zehf memnûn bûn. Ser seran ser çevan hatin. Bira Xwedê quwetê bide te. Ehmel tê dê bavê te Xwedê ji te razî bê. Tu çawan î, tu baş î, tu çi milet î? Hîn sax bê, hîn gelek xêr hate. Xwedê ji we razî be. Em miletê berwariyan in û em hatine me payîzê mêşxane danîne vê dê û heta ke mehekî dê em ê piştî Remezan em ê vê dê vîn û em ê sergul mêşî xwe bikin û Xwedê hesî heta piştî Remezan em ê Mêş xwe güçlendirmiş bikin biçine zozana. Tu no çi çêdî ev çi gin ev? Petegin. Em ê niho petegî bidinê. Ev hazir e ne weye? Ev hazir e petegê belê. Ev holî ji fabrîqê tên holî? Belê ji fabrîqê tê. Yanî zehmet nîne hêdî mêş heta holî çêkê ne weye? Ne heta mêş xwe çêbike ev hazir e em dinê. Mêş jî zanin mêş jî elimîne gora sîstemê elimîne îşe rehet. Mêşe hew ko zemanê berê ew ko zehmet û îzab îva didîto hewe fehl ve fehla mêşe jî xirab kir. Fehla mêşe jî wela xirab bîye çû ez xwe. Xwezî wo xwe çêkira bira ne holî ji fabrîqê rehet bihata ne wele. Yê yê bi xwe jî çêdike hene ew ji wan re dibêjin gurbe ew bi xwe çêdike eh. Yanî gurbê hewe jî hene û? Gurbe hene ew li xisxêr in. Xisxêr in. Belê. Bes ew xwe çêdike hemî tişt. Ew hemî xwe çêdikin. Belê belê. Ew em dest xwe nadine wan ew xwe çêdikin. Ê bawer ke ew rehettir in. Sew dilê her rehettir e. E wela serê dilê me ji wan rehet e. Ew rehet in. Bî bigo çem bilûg û filan û bêvan û fîsan û hoba çêkê vî mêşên feqîr xwe şaş bîne nizan ne hingî vî çêke ne çi çêke. Belê wela eynî welê ye. Lê em çi em mecbûr em ji holê çi em qene ji wan re rehettir e. Ji wan re jî rehettir e ji me re jî rehettir e. Belê bira. E. De baş e, tu her hebî, Xwedê quwetê bide te, tu bînî xêr û xweşî de birayê. Jî gelek xêr hatin, ser serê min, ser çavayên hatin, gelek spasiya we dike. Sax bî spas. Şahîne jî. Gunde heyla lawê min lawa koçanê xweş Gunde heyrana deme lawa koçanê xweş Gunde heyla lawê min lawa koçanê xweş Gunde heyla Dayika hêja navê te bi xêr. Navê me Elîcan. Ser çava dayika Elîcan. Ev navê te xweş holî dewlemend kê li te kiriye? Wela diya min û bayê me. Weke nav holî cida Elîcan ez nigot Elîcan. Wela navê me Elîcan e. Dewla nav li dinê bi dayê. Tu ji kî dê hatî vê dê bi niyazê wê ber ava Dîcle vê meha biharê. Ne xotî em hatî seyranê. Xwedê me ji dî tev giyayê heye û li vê dê heyî me ji robîsa xwe dest wê sêço destiya kir û em ê bîne toze nozeyê şûn û Em ê ovê kelînî û hini tûslek mîn û hini xwê xîgê û em ê kelgê di do dîgê û jû xwedemekî şûrovgê de. Heta bi bi zivistan hey Xwedê hez bikil hezkirina Xwedê vêca em ê jû kiwayo xwe çêkîne. Em ê dîsa hegî goşt hebe em ê hini goştê xwe kî nêv de. Hegî goşt tinebe em ê sêço ez wê xî nêv de û livi don û êkê nûk û Ovê xîse û Xwedê kelînî û yê bikorî novê koriye. Xwedê em ji ni gele hijîlkî lê Xwedê zelam kes hijî nokin. Ey welleh. Bawerkî ez xwe gele hij koriyê dikim. Xwedê kesiyên me û xwe zelamê me hijî nokin. Dayê Hecî ez dibîje korî tu heywan naxwin çûlê va lê însan dixwin ne we? Xwedê însan hema ji nil xwin zelam qewî naxwin. Ey welleh. Navê te bi xêr dayê? Navê me Hecî Miryem e. Hecî Miryem tu ser çava xêr silame bî mêvanê dengê botan. Ser serê min ser çavê min birê min xêr û silame. Hecî Miryem bareke ve saetê tî heye tu bijî bextê Xwedê min nedin televîzyonê min nedin televîzyonê min nedin televîzyonê malxwê malê min bibîne malxwê malê min ji mal de derêxe. Vêca te em neşkênandî temaşevanê hêja dayika min em neşkênandî tu ser çavê min bî mêvanê min. Neyşî Xwedê ji te razî be hûn her hebî hûn her sax bî serketim şeve re hûn gere xêr û silamet hatî ser serê min ser çavê min hûn hatî Tu hatî ser nesîbê me eywillah ez û keçika min e û xesiya wê em pokîne me ji hevalê we hatî me. Em jî hotîne vê dem hotîne seyronê ev giya hev korî hev me didîte me di sê destiyê kirîn û ey willa. Gava dijî manî zeman em miletê şinex em gelê hij gewên çûlê dikî. Ey willa em hij hemî giyoyî kî. Ey willa. Em pê ti gewê tu hijî bikî kîj gin. Xwedê korî ye, kerengin, sûryoz e, bîyig e, pincor e, hema o hev giyoyî hûlê em heng hij hemî yo jil kî. Pûng e, qwîsmoz e, o. Hemû geyê çûlê be em hijî dikin. Walla hemû geyê çûlê be em hemî hijî dikin û em gelê hijî dikin. Ew me gel em vên biçî dinê yo ve û em gelê geroyne ji xwe re li dinê ve û em neçûne derê welê heta em tişt û miştê dibînî lê kerengî û pincorî û kolî û welê. Tu li kû de cûdiyê mirov de digero mesela? Te neçûme cûdiyê mirov. Tu neçûyî. Tu şirnexî min got belê tu çûbî cûdî. Na walla ez çûme heta çiyoyê pîrwo do hemî yo gerome. Lê ez neçûme cûdî. Tu mereq nekî rojê tu lê bigerî. Çi belê wila weqa mereq li ker min ji xwezî vê corê je biçe wo do me wde bidîtiyon. Kerengê wo do çiyoy pîrwoyê wo do min bidîtiyo keniyo mîr behro hincê ez çûme wo do hemiyo gero me min dîtîne. De bila tu sax bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî, spasiya te dikim. Hûn ser serê min hotî, ser çevê min hotî, serketin şeve re ji. Berê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li bakurê Botanê ser Gelha Elûdîn û Berava Dîcle em dikin. Mamosta herî mezin navê xwe herfên zêrîn dîrokê de û bakurê Botanê de hiliştî Henîfa Şirnexî îro Mêvanê me dengê Botan e, se her du çavê min xêr û silamet tu hatî mamosta hêja û delal. Tu sax bî, gelek spas, her hebî. Ez ji xêrhatina te û va hevalên he dike hûn her hebî. Rastî me bizaniya me li te bî mêvan. Taybetî me cilgê xwe yê kurdî wegirta. Bes dîsa ferq nake yanî deng her deng e, reng her reng e. Ema rengê cilgên Bota û cilgê kurdî tiştik cida e. Dayik bî cida rengê wa dixweyî. Dayik her tişt e. Dayik zehmetkêş e, dayik. Jiyan e, dayîk kevanî ye, dayîk berpirsyara malê ye, dayîk her tişt e. Û stirhan ji her zemana stirhan dayîka gotiye. Çimku dayîk zehmetkêş e, dayîk dilşewat e. Her zeman ji dayîka stirhan gotiye. Em ji wey dayîkî gê, wey jinik kurdewarî Em çi bizanî? Me ji dengbêja girtî hey, ji diga xwe girtî hey, ji xaleta xwe girtî hey, ji hevalên dengbêj girtîn hey, ji xalên xwe hey, ji dengbêjên xwe me girtî. Rastî temaşevanê hêja her demê Henîf û Kurdê mêvanê me bîm. Xwişka xurt Kurdê îro nexweşê wê heye ne misayî de nehatiye vêdê û mamosta hêja û delal stranên Kurdê jî ma ser milê wê. Ew ê hem yê Kurdê bije hem ew xwe Henîf e. Niho gelê temaşevanên me wey Zekî û Metîn filîmê we Henîf û Kurdê ji heva nas nake. Temaşevanê hêja mamosta hêja û delal Henîf e. Kurdê îro ne hazir e û tu ji me re sêr de kî stranê bijî û kerem ke. Ferqa min û Kurdê ti ca jî nake ti warî de. El kûdê bi Kurdê li milê min e, Kurdê li kûdê bi el milê Kurdê me. Em di dayikî, em hevalê êkî ve 20 sala em hevalê êk. Ez bawer e heta em sax jî bî em ê xebata welatê xwe bikî, em ê keda welatê xwe bikî û em her demî ji welatê xwe re amade ne. Ez çi bêjî ya wê ye, ew çi bêjî ya min e. Ferq nîne. Ferqa min û Kurdê çi dera nîne. Ji me re strangê bijî helbestî bî, stranî bi, dengbêjî bi, pahîzû bi û kerem ke. Belê. Ji xwe gelê cara me dêra hînê gotiye, bes ez û hevala Kurdê li hegî li hevdu zivirînî gelek xweş e. Ez ê behra xwe û ya her du go bîje. Ez ê dêra hînê bîje. Piştre ka Xwedê çi kir nasîb. Wele ez ê bîje dêra hînê bi ye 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 Ayla dêra hînê me ye ye. Were bejn û bala delala dilê min kevoka va ya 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 Ayla ser hêlînê me ye ye Belê ji xêra Xwedê re tu ê bîka mala bavê min biya bila heft sala biketa ma heft siga. Were weyla sabra dila wa ya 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 Ay lavê Mêrdînê be ye ye Were delalê dilê min a min got ev gundigê devê rê deve ye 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 Ayla gundê me wa ya ya. Wele Kurdistana min ê wezê xwe bide hewale givanê bilimê ye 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 ye. Ayla li pêş ve wa ya ya. Belê Xwedê tu zanî qewlê min û bejn û bala bilind ev mehiga. Were weyla sabra dila wa ya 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 Ayla li ser ve wa ya ya Were bejna Urhanê min rihana wa ya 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 Ayla kele besta wa ya ya Were delalê dilê diya xwe biya min av da estirên çava min ê çinî bê ye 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 Ayla tilyên desta wa ya ya Belê ji xêra Xwedê re wezê neçe welatê xerîbiyê Urhanê min e ma silûpka xopan Wele xatirê xwe ji dayîka wa ya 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 Ayla xwe nexwesta wa ya ya. Were delalê dilê min im gava Dicle tê wa ya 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 Ay la leme leme ve ye ye. Were delalê dilê min a min got pêlê wa vê tîmê Ay la ser keleme ve Weyla delalê dilê min a Xwedê tu zanî dilê min ra bena Xwedê çiqe kul û birîn e. Weyla mala min ê Xwedê ne qotiye ve Ay la ne melheme ve Gelek spas. Way tu gele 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 tu sax bî dengê te rengê te her dem Botanê de bî tu her dem govend û seyran û mihrîcanên Bakurê Botanê de bî. Sax bî spas her bijî tu her hebî gelek memnûn ez geli memnûn el hebî mêvan Em rastî. spasiya te dikî tu bî mêvanê dengê Botan tu ser çav bihatî tu her hebî her dem xêr û xweşiyê de bî tu Tu geli sax bî gelek memnûn hûn ji min re bimînî di xêr û xweşiyê de û destê hewe sax bi. Berî temaşevanê jî em vê cayê jî hatine dawiya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, çiyagê diyê cida li ser pîşbeyê hene, silam û rêz şehra xatirê hewe.